Qada Çarçira, bedena Amedê, Amûda hêja, Kûvana rengîn, çayê kurmênc, govend û dîlan û qada qehremanî û hunerê bêriya te kiriye. 40 rojiya koça dawî ya hunermendê Kurd yê ji Rojavayê Kurdistanê Seîd Gabarî li Hewlêra paytext hat bibîranîn. Gora hunermend Seîd Gabarî bi ala Kurdistanê û bi vêxistina mûman ji aliyê hezkiriyên wî ve hat xemlandin û beşdarvanên rêûresmê çilrojiya koça dawî ya Seîd Gabarî dibêjin, Çûna Gabarî xesareke mezin e ji hunera Kurdî re. Yanî Seîd Gabarî merceek bû di hunerê Kurdî de, di folklorê Kurdî de. Xisaretek mezin bû ji hunerê Kurdî re. Tiştê ku Seîd Gabarî tê digihîşt kêm hunermendê me yî Kurdî tê digihin. Ji ber vî awayî jî xesareke mezin e ji hunermenda re, ji hunera Kurdî re û ji xelkê Kurdistanî hemiyan re. Seîd Gabarî texsîrî nekir di ber Kurdetiyê, di ber qewmitiyê de, di ber Pêşmergetiyê di ber hunermend de. Di çilrojiya koça dawî ya hunermend Seîd Gabarî de hejmarek kesayetên rewşenbîr û nivîskar û hunermend amade bûn û tê de gotara PDKS'ê jî hat xwendin. Hunermendê me yê mezin, pêşmergê Şoreşa Eylûlê, pêşmergê Rêbaza Barzanî, mamoste hunermend Rehmetî Seîd Gabarî. Yanê bi rastî em çi ji bo mamoste Seîd Gabarî bikin em miqesir in. Eger ne ji ew nexweşiya korona û virus korona ba belkî me dewatik, mehrecanik, fîstevalek mezin bo hunermendê xwe bikira. Rêwrisma çilrojiya koça dawî yê hunermend Seîd Gabarî li gor rênmayên Wezareta Tenduristî yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê birêva çû û malbata hunermendê navborî rola Hikûmeta Herêma Kurdistanê û amadebûna dost û hogirên Gabarî li ser gora wî bilind nerxandin. Seîd Gabarî xwîna wî kurdayetî bû, rêbaza Mela Mistefayê Barzanî bû. Seîd Gabarî Bi rastî xisara vî wela vî miletî bû, ne a şexsekî bû, ne a aîlekê bû. Ez asif im ez bêjim bi navê aîlê, bi navê hemû Kurda em spasiya hikûmeta xwe dikin, em spasiya miletê xwe dikin. Em her qirzarê vî miletê xwe ne. Seîd Gabarî çû, tembûra wî ma, ruhê wî ma, mosîqa wî ma, jiyana wî ma îlel ebed. Seîd Gabarî wek mirinê û jiyanê bû. Carkê tenê tê xwarin. Heya em sax in em nikarin ji bîr bikin. Heya em sax in. Bi Xwedê ma ne nermendekî adî bûm. Ma pêşmerge bû, munadil bû, kurdperwer bû, xwedî niştîman bû. Ma yanî xema xwe rokê nexwar, xema welat dixwar. Hunermend Seîd Gabarî di çarî Gulana îsal de ji ber nexweşiya penceşêrê li nexweşxaneyeke Hewlêra paytext canê xwe ji dest dabû. Hunermend Seîd Gabarî xelkê gundê Xirbê Kejê yê Amûda Rojavayê Kurdistanê bû û li ser daxwaza wî bû ku li Başûrê Kurdistanê bi xakê were spartin. Di çelrojiya koça wî de jî dost û hogirên wî li goristana Komelgeha Mela Umera Hewlêra paytext amade dibin û wî bi bîr tînin. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24 Goristana Komelgeha Mela Umer Hewlêr.